Êvar baş Kurdistaniyên hêja ez hêvîdarim hîn baş û silamet bin. Xwişk û birayê dixwazim bi kurtî çend gotina li ser daxistina alayê Kurdistanê li Brukselê bêjim. Xwişk û biran ji ber ku em Kurd xwe nas nakin, dîroka xwe nizanin, ji ber ku em ji xwe hez nakin, bi xwe bawer nînin û em hevdu re dilsoz nînin, ji ber wê yek em her tim di dîroka Kurdistanê bi hêsanî hatine xapandin, hem di destê dagîrkerên Kurdistanê de hem jî destê hinek rêkxistin û xweperestan de. Niha Dildar di zîndanê de siroda nîştîmanê ey Reqîb nivîsandiye. Di sê cihan de nivîsandiye, jîn dibin qet nakeve ala Kurdan. Eger me Kurdan tenê siroda nîştîmanê ey Reqîb xwendiba, têgihiştiban û em van van peyv û hevokan, wateya wan, ramana wan û nirxê wan zanîban, em dê tu carî ala Kurdistanê neyînin xwarê. Ne li Kurdistanê û ne li derveyî Kurdistanê jî. Ew vîdyo hatiye parvekirin destê wan birahan de. Min hemû guhdar kiriye û bi taybet jî ew vîdyoya ku bi destê wan kabira xwe hatiye parvekirin min guhdar kiriye. Her wisa ew hevpeyvîna wan digel NRT jî 11 xulek e di rûpela NRT de heye min ew jî hemû guhdar kiriye. Beriya ku ev birayên hene çalakiya xwe dest pê bikin dibêjin ji ber ku gendelî û dizî û bêdadî bin vî alay hatiye kirin em ê vî alay daxînin xwarê. Di heman demê de dibêjin ku ev ala, ala netewa Kurd e ya cangoriyên Kurdistanê ye ji ber wê yekê em ê vî alay daxîn bînin xwarê û em ê li cem xwe biparêzin. Birayê hêja dema we ala Kurdistanê li bin asîmanê Ewropa anî xwarê Wî demî ew ala çi wate xwe dimîne? Çi nirxê xwe heye dema wî aley tu dibî ku dibêjî ez di mala xwe de biparêzim. Êdî wî aley çi nirxa xwe ma? Hebe li wê derî yan nebe wateya wê çi ye? Bira hêja em hîna miletekî dagirkirî ne. Em hîna ne dewlet in, em hîna ne azad in, em hîna nehatîne rizgarkirin. Ku îro Welatek wekî Belçîka ku dilê Ewropa ye, ala Kurdistanê li bin asîmanê xwe bipejirîne ne karekî hêsan e. Dibe ku ji 30 salan kar hatibe kirin ku ev ala netewa Kurd bin asîmanê Ewropa bê bilindkirin. Belê îro tu bi hêsanî çûy, bi azadî, bi aramî çûy te ew ala anî xwarê û dibêjî ez di mala xwe de biparêzim. Niha birayê min Eger tu dixwazî guherîna di nav civaka Kurdî de çêkî, eger tu dixwazî ev civake pêş bikeve û serkeve, divê tu di bin wî alayî de hewla guherîna bikey. Divê tu di bin asmanê ala rengîn de tu tu hewla hewl bidey ku dizî nemîne, gendelî nemîne, kuştin nemîne, bêdadî nemîne. Ne ku tu wî alayî bînî xwarê bêjî ez ê guherîna çêkem. Tu yê bi çi rengî guherîna çêke bira hêja? Lê eger ew ala bêdewlet nebaya bira hêja, te ji wisa bi hêsanê nikarîbû biçî wî alayê bîniye xwarê. Eger ew bêdewlet nebaya, bêxwedî nebaya, tu jî nikarîbûy cixare te di devê te de û biçî ala Kurdistanê bînî. Dê bila we rêya xwe şaş kiriba, hûn çûban li konsulxana Tirkiye û Iraq û Sûriye û Îranê we ala we jî anîba xwarê. Birayê hêja îro tu nikarîbû azad û aram di mala xwe de bijî. Îro tu di zîndanê de bûy. Îro bi sedan çalakî bi dijî te hatba kirin ku tu ala neteweka din bînî xwarê. Belê ji ber ku tu dizanî ku ev milete miletekî dagîrkirî ye, ev milete ne miletekî azad e, hîna ew ala nehatiye azadkirin, ji ber wê yekî hûn hêsanî hûn çûn we anî xwarê. Ew xoleka we, ew ala anî xwarê, hûn dijî netewa Kurd derketin, hûn dijî cangoriyên Kurdistanê derketin, hûn dijî dayikên cangoriyên Kurdistanê derketin. Ala rengîn, ala Kurdistanê sembola netewperweriyê û nîştîmanperweriyê ye. Ala rengîn sembola zimanê kurdî, çand û dîrok û ol û baweriya Kurdistanê ne. Ala rengîn sembola hezkirina Kurdistanê ye. Îro bi sedan, bi hezaran û bi milyonan ji zarokên me, ji gencên me, ji pîr û kalên me xwe bi vî alayî didin nasandin. Malên xwe bi vî alayî dixemlînin. Hûn bi çi rengî vî alayî daxînin xwarê? Niha Ev kiryara we, ev çalakiya we kî pê kêfxweş bû? We dilê kê xweş kir? We dilê kîjan Kurdî xweş kir? Bizanin ev çalakiya we tenê di berjewendiya dagîrkerên Kurdistanê de bû. Tenê Ereb û Tirk û Faris dilxweş in bi vê çalakiya we. Îro vîdyo we torên civakî de destê Ereb û Tirk û Farisan de weke lîstika fotbolê bi kar tînin. Ev dibêje ha Ereb û li Kurdan binêre, yê dibêje ha Tirk û li Kurdan binêre, yê dibêje ha Faris û li filmê sînemayî yê Kurdan binêre. Li medya Tirk û Ereb û Farisan îro vîdyo we hatiye parvekirin weke pêkenokan, weke henekan vîdyo we bi kar tînin. Belê xwişk û biran, eger hûn bi rastî jî dixwazin nûneritiya hikûmeta Herêma Kurdistanê guherîn tê de çêbe, hûn dê deh kesa, ne hezar kesa jî deh kesa, deh xwişk û birayên dilsoz bînin beramber nûneritiya hikûmeta Herêma Kurdistanê birawisin û bêjin, Ev nûnertî divê nûnerê gelê min be. Nabe tenê yek reng di vê darê be. Ne tenê nabe ku hûn propaganda tenê ji bo partiyek û serokekî bike. Divê di vê nûnertiya hikûmeta Herêma Kurdistanê de hemû reng hebin. Ê hûn diçin hêkên we xwe û şîrê xwe derdixin û hûn êrişî bînayetê dikin. Baş e birayê min. Çi pêşkeftin çêbû? Hûn di vîdeoya xwe de li gel NRT dibêjin ev dehan salan e em li Belçîka dijîn. Birayê hêja mirov dehan sal e li Ewropa bijî û li baştirîn welatê Ewropa bijî û mirov fêrî zimanê rexnegeriyê nebe bi rastî jî ev kêmasiyeke gelek mezin e. Niha zarokên we yan jî nifşê Nifşê nû ê çi ji kiryarê we fêr be, ê çi ji çalakiya we fêr be, bawer bike ê nefret li wê çalakiya we bike. Mirov hinekî çalakiyên xwe bi şaristanî bike, bi rêk û pêkî bike birayên hêja. Çalakiyên we bila bi wî rengî bin ku îro bi milyona kurd pişt we bin. Çalakiyên we bibe xencer dijî dijî dagîrkerên Kurdistanê. Belê bi rastî jî. Ev çalakiya we tenê di berjewendiya dagîrkerên Kurdistanê de bû. Ez hêvîdar im hûn neyên xapandin. Ez hêvîdar im hûn destê hîç rêkxistinek û û kesayetiyek neyên xapandin birayên hêja. Hêviya serkeftinê bo gelê Kurd.